Di qonaxa nûke de li herêmê kar dihêt kirin bo sîstemkirina kareba niştîmanî û dabeşkirin û wergirtina bihayê karebê bi rêka kartê û li parêzgeha Duhokê demeke ev sîsteme ketiye karî li çendîn cihan kareba giştî bi sîstemê kart li ser welatiyan dihête dabeşkirin. Çalakvan û rojnamevan vî karî bi başî dibînin û diyar dikin divêt ev sîsteme li hemî cihan bihête cêbecêkirin. Ez dibînim bi rastî dê biryareke geleka baş bîtin, taybetî jî dê di berjewendiya xelkî de bîtin. Ji ber ku ez bawer im ji mo vêne behs bikêne ve dê yek ji egeran bîte zêdekirina kareba niştîmanî. Li destpêkê em bêjîn pêngaveke baş e ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye havêtin. Ekîd e her şûra ku mirov bike destpêkê dê ziyanê jî hebin, dê ziyan jî hebin, dê xirabî jî dê em bêjîn başî û xirabî hebin. Lê em piçekî heke zira xwe tê de bikin, xelkê me fêrî hindê bûy, heqê kare bi heyvana têlît wek qer têlît. Pêngave pêngaveka cihê xwe de ye. Pêş diviya ba ku zîtir ku bêjin ev pêngave yanî hat ba di barê cêbecêkirinê de ji ber ku heger em sekinê ku gelek mezraeyê tên derûberên parêzgeha Duhokê ku kareba wan a bêsinor çîtin û herîsan ku xelk jî karebê zêde zêde dimezêxe. Endazyar Kemal Mihemed Wezîrê Kareba Hikûmeta Herêmê dide te xuyakirin danana vî sîstemî mebest jê aborîkirine di xerickirina karebê de û di berjewendiya welatiyan de ye. Hedefa me ya serekî ji vê ew e ku xelkê bizanîn ka nê mifayê vî çi ye. Yanî heke em seh kenî bazarê Duhok em evê kene nimûne. Berî sê heftiya min xwe seredana bajêrî kir, yanî zêdetir 10, 12 dikana min seredan kir. Yanî gelek pê xweş bûn. Êkiş weye karabeka 24 saetî, ya duyê jî ew parê damwalî da ev e yê jê vebûy. Taben ev e barsivikiyeka dîtirê. Ya siyê jî ew ew karaba çû nûke pitir yê aborî tê da dikin. Yanî heke em nav senterê Duhok 9.2 megawat çû, bawer bike wextê ya çû bû 5.4. Yanî teqrîben 40 sedê bar yê hatiye xwarê û me li bere ev prose piştî serê salê bere em zêdetir bû her pênc curê hewbeşa bête kirin. Li gor gotina Wezîrê Kareba Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar e li nêzîktirîn dem sercem sîstemê karebê li Herêma Kurdistanê bibîte kart û bi 24 demjimêra kareb bo welatiyan bihête dabînkirin. Ji Duhokê bo Badînan hatê Samî.